Zalimekî bê însaf. Dîwarên qalind bê pencere ava kir. Dergehên hesinî û quflên pola dada zindanên binardê zindanên sarî tarî. Bostayiya sedsala bîstan pêkanî û li ber dergeh peyên bêmêjî. Mirovên potînreş gerdeyanên robot raçkanî. Welat hezekî serhişk û carekî gonayî dî besan li vê kelha zirhî kira mêvan. General her tişê stan serbestî, çek, dê û bav, xwişk û bira, jê stan roj û xewnên şêrîn, ronahî jê stan, lê ma bawerî. Lêdan dane kehrebê, hilweşandin, korkirin, sotandin, diran rakêşandin, neynûk rakêşandin, namûs hingavtin, merşên şovunî pê dane xwendin, pîsî pê dane xwarin, lê çekê wî dawî, baweriya wî nehejandin. Tirs kete dilê general. Çekên xwe, hostayiya sedsalan bîstan, dostên xwe yî li pişta behra, bi çiyayê baweriyê pîvan, li ber bû girkok, zû ji ber çava winda bû. Şeveke havîna germ, ayv li azmana dibişirî, stêrka û xwe bi ser herekolê û geverê de bi hisret newq dikir. Wê şevê dengê gula tifinga pêşmergan ji geverê firî û li Diyarbekirê danî dîwarên qalin çirand û miskînî anî ji girtiyê azad.